Lugor pezanînên meteorolojiyê li Tirkiyeyê herî sar bajarokê Çaldıran'a wanê ye û îsal di 23 rêbandanê de germahî heya 40 dereceyan ket bin sifrê. Serjimara bajarokî nêzî 70,000 e û mercên zivistanê jiyana wan pir dijwar dike. Gelek jî sar e, Xwedê yardımcê tevî Çaldıranê hemû be înşallah. Ama şartê cem e, bin gerek em hîn mîvan hewa bûne. Ji bo wê erê zolixê gelekin tu dibînî çarşî boşek hestine ji wê hem les bela sermayê hem ji bela tinebûnê kêm tê çarşî diçe. Bajarokê Çaldıranê ji behrê 2055 mîtroyan bilind e û ji ber şert û mercên zivistanê kolanên wê vala dimînin. Rûnişvanên wê di demsala havînê da piranî debara xwe bi sewalkarî û çandiniyê ve pêk dînin. Lê di demsala zivistanê da jiyan diraweste ye. Vê serma Çaldıranê me esnafara pir giran e. Giraniya wî serme barekî zev giran e. Îv teawil em kuwatê derê dikanê xwe dikin destê me da tapan hene. Hetanê em vê mücadeleha nedikin roja me red dibe. Ji ber sarmayê herî zêde dikandar û hostayên otomobîlan zehmetiyê dikêşin. Ew dibêjin ne sobe ne jî kalûfer wan germ nake û ew li hember sarmayê carnan neçar dimînin. Çaldıran rıdnem, iş yerim evre. Avdista şahatım, xebet avdista şahat. Ders me nagreti, ders me demir vadı gibi qasay. Ana o vecaka dinevrat, o mu Mahmud qarsin. Lastik qarsin, makine Mahmud qarsin, mecburen xebet medari. بیشتر ساعت صبح ویدخن گم نابم صبح جلوی ویدخن گم نابم خواهی مد بینی جماعت سرعت خوشی ساعت آخری جم گم نابم سرزی محمد قرصیه من هم زاویه چاکی بگیرم صبح ویدخن نابم قالفر ویدخن نابم صبح جلوی ویدخن نابم جوی والله نه ایش ماجی زعف زوره مشتری ذاتن تنوی قاسی زعف سرمایه جبونه هر کسی جی هم سرمایه هم کریزه خدا بیاردمجی توی ملت ما و Hêjayê gotinê ku heya niha li Tirkiye germahî herî kêm di nehê rêbandana 1990 da bi pîla 46 dereceyan bin sifrê li Çaldıran'a wanê hatiye tomarkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.